Dema xweş bi bînerên hêja îro hefteyê Îlon 2024 ji rojan roja şemiyê bi xelekeke nû ji bernameya Rojava Ronahî em li pêşiya wan e. Em ê di nava vê xelekê de jî bûyerên ku di nava hefteyê de weke rojevên sereke derketine pêş em ê hewl bidin binirxînin bi taybetî di nava hefteyê de êrişên li ser Başûrê Kurdistanê û şehîdkirina sivîlan li hemberî vê yekê bêdengî û bêhelwestiya hem hikûmetê û hem jî bi awayeke giştî li nava Başûrê Kurdistanê li aliyeke din Hemwextî vê li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet li Kantona Minbicê bi dijwarbûna êrişên dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê salvegera Rêveberiya Xweser weke rojevên sereke yên ku di nava hefteyê de derketibûn pêş em ê van rojevan jî careke din bi hevalên xwe re nîqaş bikin. Îro careke din bi me re amade ye Newroz Demhat û hevalê me Cîhat Roj. Bi me re amade ne ku em bi hev re van bûyeran binirxînin. Em destpêkê qala Başûrê Kurdistanê bikin ji ber ku hem Başûrê Kurdistanê hem jî Rojavayê Kurdistanê tişteke hevpar pêk tê heye ew jî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê ne. Her di vê çarçoveyê de bi taybet di nav hefteya derbasbûyî de li Başûrê Kurdistanê hema dewleta Tirkiyeyê dî bi awayekî hovane rasterast erebeya ku tevgerê dike lê dixe. Newroz. Di serî de rojbaş ji bo we herduan. Niha li Başûrê Kurdistanê tenê di nava vê demê de sê komkujî pêk anîn, mirov nikare bibêje tiştekî ji rêzê ye. Ji ber ev komkujî em me her digotin li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve komkujî têne pêkanîn. Lê niha bi awayekê eşkere li Başûrê Kurdistanê ev komkujî têne pêkanîn. Ev mexsed ne tenê pkk Tevgera Azadî ye li wê derê yan jî cihên ku li wê derê şer têne kirin, pevçûnê çêdibine mexsed yan jî sinûrên tampon in, sinûrên ku dewleta Tirk a dagirker dibêje ji bo Tevgera Azadiyê êrîş neke. Bêguman mirov nikare vê yekê bibêje ji ber ku ji roja destpêkê heta avakirina Hem ya Komara Tirkiyê hem jî ji avakirina malbata Berzanî yan jî ya PDK'ê heta niha rastiyên ku têne berevajîkirin hene. Taybet jî li Başûrê Kurdistanê di sala 2024 an de êrişekê dîtirê li ser vê xakê hate pêkanîn. Ev çawa bû? Tenê di nava van mehan de 11 sivîl hatin şehîdkirin. Li gel wîna jî 12 kes birîndar bûn. Ev tiştekî rêzê nîne. Serdar me berê niha me mijarê dîtirê de jî me behsa dema ku li ber peravê Zaxoyê dema ku milet diçûwa seyrangehê komkujî pêk hatin di wîna de jî milet bang kir ku ev der komkujî ye li vê derê komkujî tê pêkanîn. Lê bi awayekê eşkere li ser xaka Başûrê Kurdistanê komkujî têne pêkanîn însan, zarok, Bav, bi zarokên xwe re di seyarê de zindî zindî dişewitin jiyana xwe ji dest didine, pdk vîna wekî pkk nîşan dide. Welatiyê xwe weke terorîst nîşan dide. Tenê ew e ku pdk negotiye pkk terorîst e, ji xwe ji hemû welatiyê xwe re dibêje terorîst. Hemû kesên ku niha li Başûrê Kurdistanê serweriya PDK'ê qebûl nakin, ji bo PDK'ê serî de, ji bo dewleta Tirk a dagirker ew terorîst e. Ji bo wîna li gorî wana jî qetilkirina van însana heq e. Li gorî nêrandina wan e. Li gel wîna jî Serdar niha li Başûrê Kurdistanê bi taybet di sala 2021 an şûn de hem êrîşê li ser Garê hem êrîşê li ser Metîna piştre Zab Heftenîn giştî eger ku mirov bigire ber çavan konseptekî dagirkirina tevahî xaka Başûrê Kurdistanê heye. Ev ê yekê bi çawayî dibêjin? Niha dibêjin xeta tampon were avakirin. Ev xeta tampon 5 kîlometre mirov çêdike. 3 kîlometre tê çêkirin. Ne 25 kîlometre, ne 40 kîlometre. Yanî ev xeta Başûrê Kurdistanê, ez dixwazim navê wan jî bêjim, mesela Qilebane, Çeleke, Verê, li gel wîna Şemzînan e. Ev xetên henê, xetên ku Parçeyan bi hevdu ve girê didin. Hem xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê, ango em bêjin xeta Sûriyê, xeta Başûr, xeta Rojava. Yanî di qada navneteweyî de sêgoşe sinûrê welatan in yanî. Yê welatan in û hem. Tirkiye, Îran û hem jî ya Iraqê bi hev ve dide girêdan. Ça kengê têne tamponkirin? Heta di gelek welatan de ev tamponkirin tenê ew xeta ku hatî danîne. Metreyeke yan du metre ye. Zêdetir tampon nîne. Yan ji weke ya Sûrî berê hebû ya 50 metreyan di navbera her du sinûrê her du welatan de axek vala dihate hiştin ji bo. Navbera Dirbêsiyê û heman demê yê Bakur de, Qamişlo, Nisêbînê de çi hebû? Tenê ew 50 metre xeta cehdê hebû. Ew xeta cehdê hebû. Lê 45 kîlometre, 40 kîlometre, 30 kîlometre, 25 kîlometre her her ku diçe firehtir dike. Ev bi awayekî eşkere tê gotin ku hem Iraqê ev yek qebûl kiriye bi peymanên xwe yên vê dawiyê re. Li gel wî ne jî hem PDK'ê qebûl kiriye ku xaka Kurd xaka Kurdistanê, xaka Başûrê Kurdistanê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve were birêvebirin. Yanî mirov nikare bibêje kî wele hema ev ji xwe ber hatiye çêkirin. Hevdîtinên ku di navbera wan de hate çêkirin dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê ye, dagirkirina xaka Îraqê ye. Yanî eger ku niha em bibêjin Amûdiyê, Zap, Garê, ev xakên henê, Zaxo, Behdînan vana hemû, Mexmûr, Mûsil hemû bikeve di bin dagirkeriya dewleta Tirk a dagirker de. Gelo wê tiştekî bi navê Îraq jî bimîne yan jî serweriya Îraqê bimîne ser de ez niha li xeta Başûrê Kurdistanê ez dixwazim vê yekê bêjim. Niha xeta dema ku wisa tê ji Bakurê Kurdistanê berê xwe dide Heftenîn, tê xeta Behdînan, tê na Zaxo, Dihokê, li gel wîna jî Garê berê xwe didikê. Niha dewleta Tirk a dagirker Ev parçên henê hemû kiriye bin serweriya xwe de. Gund vale kirine, welatî lê nehiştine. Em bibêjine polîtîkaya ku salê notê li Bakurê Kurdistanê dihate meşandin îro bi awayekê şênber li Başûrê Kurdistanê tê meşandin. Li wê derê gelê Kurd xwe li ber xwe didan lê îro PDK erê dike. Dema çarçovê de polîtîkayên ku niha dewleta Tirkiyê bi taybet ji bo xaka Başûrê Kurdistanê de jî dide meşandin mîna Yên salên notî hene dema ku li Bakurê Kurdistanê jî gund dan valakirin, gund şewitandin û ew herêm hemû xelk neçar kir ku koçberî bajaran were kirin. Heman polîtîkayê di nava xaka Başûrê Kurdistanê û bi taybet li herêma Behedînan jî tê meşandin. Herî dawiyê rêxistina CPT Amerîkê gotibû, gotibû niha metirsî li ser wê yekê heye ku bi qasî 650 gund Ji herêmên ku niha em bijîn yên Duhokê yên herêma Badînanê koçber bibin, xelk lê nemîne ji xwe her di vê çarçoveyê de polîtîkayên dewleta Tirkiyeyê êrişên li ser herêmê jî wê dide xuyakirin. Lê tişta balkêş ew e ku Newroz weke te jî anî ziman ha êdî şêwazî êrişê jî tê guhertin. Li xaka Başûrê Kurdistanê dema ku em temaşe dikin ji Duhokê heta digihêje sinorê Hewlêrê, Koyê Mirov dibîne ku bi riya mîtê dewleta Tirkiyeyê hewl dide daxwazên xwe bide pêkanîn. Li aliyê Duhokê wan jî ji xwe bi awayeke eşkere êdî leşkerên xwe li ser wê herêmê bi cih kiriye û bendên kontrolê yên dewleta Tirkiyeyê jî êdî di nava xaka Başûrê Kurdistanê de hatine bi cih kirin. Yanî tişta ku tê xuyakirin daxwaza dewleta Tirkiyeyê bi taybet ew gotineke Turgut Ozal Serokwezîrê Tirkiyeyê yên di salê 1993 de bû. Dema ku ew şerê di navbera Iraqê û wê demê dema hêzên hevpeymaniyê li Iraqê xistin ya ji bo mijara Kuweytê, wê demê daxwaz ji fermandariyê dikir ku heta Silêmaniyê biçin. Kerkûkê wan hemû bigirin. Fermandariyê jî dibêje ger ku tu aliyê artêşê de bêjî em dikarin biçin. Lê parastina artêşê êdî di xeteke bi vî awayî de wê gelekî zehmet be. Lê niha dema ku em temaşe dikin bi hevkariya PDK'ê hem leşkerê wan tê parastin li ser xaka Başûrê Kurdistanê û hem jî gav bi gav dewleta Tirkiyê êdî li nava Xaka Başûrê Kurdistanê bi awayeke giştî xwe bi cih dike. Hem wextê. Serdar, bibirîne. Niha ez vê jî bibêjim. Serdar dema ku gund tê valekirin çi çêdibe? Koçberî çêdibe. Belê. Kaos çêdibe, aborî çêdibe. Niha em rastî li Başûrê Kurdistanê em ne tenê hanê aliyê şer û tişta danin aliyekê. Niha li Başûrê Kurdistanê qeyrana aborî di asta herî jûr de ye. Mamoste ra, mamoste berê du roja rabûn. Xwendevanên ku tayîn bûyîn, xwendevanên ku zanko qedandî, asta herî bilind qedandî, rabûn çalakî kirine. Got sozê ku hikûmetê dayîn me pêk nayê. Sozên ku rêveberê vê welatî, vê hikûmetê yê Îraqê jî yê Başûrê Kurdistanê jî dayîn me pêk nayînin, ji bo wîna em rabin çalakiyan. Mamosta jî bi vî awayî, karmend jî bi vî awayî, dixtor bi vî awayî. Ê wê demê Niha magahiyan ji Başûrê Kurdistanê digirine, dibêjine tişta ku dewleta Tirk a dagirker li herêmê Kurdan li serê Kurdan tîne, niha heman tişt li Başûrê Kurdistanê dibêje cihê nobedar a, cihê haciz wan a. Eger ku her derbasbûyinekê de wekî ku em di bin lêpirsîna mîta Tirk re derbas dibin, em diçine. Yanî hemû rêyên ku bi salan em tê re tên diçine, em ji taxekê diçine taxekê, li wê derê êrîşekê topyekîn heye. Yanî dibêjin em êdî di bin gefekê qirkirinê de ne. Ev mirov dikare bi awayekî rehetî bibîne. Li gel wîna jî êrîşê li ser milet jî mirov dikare vê yekê bibîne. Niha tu were 600 gunda vala ke, 700 gunda vala bike, wê çi bibe? Rê li bajara de nîne. Wê hemû derkevin ji derve. Rojane agahiyên mirinê dibînine. Piştre ji der dikevin li pêşiya çapemeniyê dibêjin ji bo çi xelkê me ji Kurdistanê koçber dibin. Her nabêje berpirsiyarê giştiyê jê sereke ew e ku ez ji ber ku yek aramiye li vê herêmê min pêk neaniye, ji ber ku min daxwaza xelkê pêk neaniye, aboriya hem di aliyê aborî hem di aliyê ewlekariyê de pirsgirêkên me hene û tişta ku sereke derdikeve dîsa radibin gazincê ji xelkê dikin ji bo çi ji bo çi hin koçber dibin. Lê hemwextî vî bi taybetî di nava Başûrê Kurdistanê de helwesta ku. Bê helwestê ango helwesta lewasê heyî ev hinekê gumanê mirovan çêdike, mirov dixe nava fikaran, helwestekê bi vî awayî ji bo çi ewqas lewaz heye. Herî dawiyê di meha tebaxê de bû, di sivîkekê tebaxê de bû, ciwanekê kurd yê ji Duhokê li nava bajarê Tirkiye tenê ji ber ku bi zimanê kurdî axiviye hat kuştin. Yanî hat kuştin hem de bi awayekî hovane hat kuştin. Hem wextê vê yekê li nava Duhokê leşkerên dewleta Tirkiyê bi nava jaliyê pêşmergeyên PDK ve tê parastin. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê dema ku çalakiyan li hemberî wê pêk têne jî dibêje PKK hewl dide ku rewşa li Başûr aloz bike, tevlî hev bike. Ev kes ev kesê ku tu dibêjî ya xelkê te ye ji Duhokê te nekariye li nava Stenbolê tu daxwaza doza wî ya bikî ku tevî ku hatiye girtin. Lê ya herî baş ew bû ku malbat hinekê derket helwest nîşan da got eger hikûmet tiştekî neke em ê bi xwe bikin. Yanî ji ber ku bi vî awayî nabe. Her li ser vê yekê jî ez dixwazim vê yekê zêde bikim niha ji destpêka salê heta niha. Yanî me got pêvajoya qonaxa êdî ya êrişên dewleta Tirkiye li ser xaka Başûrê Kurdistanê cuda bûye. Ji destpêka salê heta niha 23 sivîl bi awayên cor be cor li cihên deverên cuda hatine armanckirin û şehîd bûne. Di nava em wiya bêjin di sê mehê de bûm her li Qamişlo êriş pêk hat. Li Qamişlo êriş pêk hat. Çarê mehê li Silêmaniyê bû. Li herêma Dukan, sinûrê Dukanê êriş pêk hat. Hîna xelkê cenazeyê wan kesan diveşartin. Êrişeke din dîsa pêk hat. Eynisa Sê sivîlên xelkê Başûrê Kurdistanê şehîd bûn. Di wexteke ku bi hezaran kes ji bo oxirkirina van kesan de li goristanê kom dibûn de li herêmeke din careke din êrîş pêk hatiye lê tu temaşe dikî ji hikûmeta herêma Başûrê Kurdistanê anî hikûmet em dibêjin ya PDK gotin dernakeve. Ew gotin ew îstixbarat ew saziyên ku xwe dij terorê didîtin dema ku di êrîşa 23 tebaxê de hîna agir bi dema hîna agir bi erebê de digotin ew endamên PKK ne di erebê de Di êrişên van sivîlan de hîç dengê nayê. Nehat, negotin ha wela di wir de sivîl bûn dewleta Tirkiyê bi zanebûn li wan xistiye. Serdar ez girêdayî wê êrişê tiştekê bibêjim. Niha dîmenek wê demê hate parvekirin. Dîmenek yeke ku yekser dema ku ew seyara heval Gulistan heval Hêrû wana dişopîne ku çawa ku lê dixînin destpêkê Rûdawê bilav kir. û hema piştî bertekên pir zêde li hemberî 24 hatin nîşandan, heman demê yê dij terorê hatin nîşandan, ev dîmen yekser ji holê hate rakirin. Di vîna de mirov bi awayekî eşkere dikare bibêje ev kîjan seyare çawa hereket dike, tê taqîbkirin, dîmenê wê tê kişandin, di kêliya lêdanê de jî bi awayekî eşkere ji mîta Tirk re, ji rayedarên PDK'ê re têne şandin, dibêje kî ha ji bo ku hûn kesîn bibin ev e me lê xist, ev e dîmenê we jî, ev e garantî ye ji bo ku hûn tiştekê xweş bikine. Yanî yanî mirov dikare bibêje Serdar ji dijminê xwe hêvîkirin yanî tiştekî bi vî awayê ku tu çi dibêjî ji mirinê jiyanê hêvî bikî. Ev bi awayekî şêmer mirov dikare vê yekê bibêje. Niha PDK, Hikûmeta Başûrê Kurdistanê heman demê taybet em bibêjin Mala Barzanî û yên alîgirên wî ne ku hev dûr e. Erê, ew formalîte ye. Xwe radest kirine tiştekî ku hanê wê Kurd ji Tirka çi bixwaze, heman demê tu wîna ji PDK'ê jî hêvî bikî hevsengî hebe. Ji ber eynî tişt e. Çavê xwe li kuştina digire, dibêje ku filan kes bikuje. Ango em vê yekê bibêjin, PDK kî naxwaze? Kurdê azadîxwaz dixwaze. Kurdê ku li hemberî dagirkeriyê xwedî helwest wan naxwaze. Kurdê ku îşbîrlikçî, Kurdên ku hevkar, Kurdên ku xayîn, Kurdê ku serî ji mîta we re ditewînin, Kurdê ku dibêje ku tu çi bikî çavê min ji te re girtiye, Kurdê ku pêşî li dagirkeriya wana vedike. Dibêje mala te ava, cihê te heye. Bes kurdê ku li hemberî vê yekê rabe, di siyaseta Başûrê Kurdistanê de mafê wî yê qirkirinê heye. Ev bi awayeke şênber mirov dikare bibêje. Her deman çarçovê din ha polîtîkên ku deman temaşe dikin em hem yên PDK'ê heman dibêje tiştê ku ji pêşiyên xwe kîne akp ne. Tiştê ku polîtîkên ku akp dide meşandin mirov temaşe dike PDK wê jî kî jî li ser xaka Başûrê Kurdistanê bi cih tîne. Li aliyekê ku mesela em bêjin li nava Tirkiye tişta ku AKP'ê da kirin çi bû? Koçberên ku em bijîn ji herêmên cuda anîn nasnameya Tirkiyeyê danê û bi vî awayî hewl dixwe li ser lingan bigire. Niha li Başûrê Kurdistanê ji dema em temaşe dikin di salvegera damezrandina PDK'ê de hebû, di salvegera êrişa li ser Kerkûkê de hebû. Te temaşe dikî te ew çapemeniya PDK'ê ya medya hewsiya wan jî mayk dirêjî kê dike hemû ereb in. Kurdeke ku rabe dijin ya me ji bo Barzanî wisa bikin û ji bo wisa bikin. Radibin maykê nêzî wan dike hemû bi zimanê ereb ereb in ama em bi Barzanî re ne. Yanî li Başûrê Kurdistanê jî heman polîtîkaya ku dewleta Tirkiyê di AKP li Tirkiyê de meşandin, dema ku diçûn dengê xwe didin ya digowa dengê xwe da hûn çi dibêjin ji bo vê yekê bi ez Ereb ez Tirkî nizanim. Heman polîtîka jî niha vê carê PDK li nava Başûrê Kurdistanê bi wan dide kirin. Niha tişta ku li Başûrê Kurdistanê ya ku herî zêde tê xuyakirin çi ye? Yanî di aliyê azadiya maf û raman de tiştek tune ye. Yani niha em bêjin Binpêkirin heye. YNK jî YNK jî tenê xwe di çarçoveya sînorê Silêmaniyê de girtiye. Hat bê temaşe bikin em ne wek wan in ji wan cuda in lê heta ku PDK gihişt vê astê para YNK jî tê de heye. Yani divê mirov vê ji bîr neke. Ha YNK dibe ku niha ji şaştiyên ku derketine dixwaze dersê bigire vê carê dixwaze careke din hîn bi awayekê xurtir vegere lê bi ev hêza cenaweriya ku çêbûyî Keda wan jî tê de heye. Niha em dibêjin ya li Tirkiye AKP ya ku bû sedema ku êdî weke partiyeke faşîst ya sereke lê hat, sedema xwe ya sereke ew bû muxalefetê muxalefetê nekir. Di wir de lewaz man. Ê ev li Başûrê Kurdistanê ji her di heman çarçoveyê de ye. Niha YNK di dema hilbijartinê ji xwe nêzîk dibe ya propagandaya xwe sereke dike ji bo taybet Hewlêrê çi dibêje. Bê erê di sala 96ê de li Hewlêrê Elektrîk nebûn, bê pirsgirêk nebûn, dibe ku karmendan fonê xwe nedigirtin. Dibe ema her kesê nedigirt. Bê elektrîk nebû ji bo her kesê nebû. Dibe niha çîna xelkê Hewlêrî bi xwe bê ew peyda nakin lê ew kesên ku ji derve hatine di nava Hewlêrê de ji bo neteweyên cuda bê ji bo wan her tişt hatiye peydakirin û bi vî awayî jî ji xwe bertekên xwe têkildarî polîtîkayên ku tên meşandin dide xuyakirin. Hemwextî vê yekê dema ku mirov temaşe dike li Başûrê Kurdistanê baweke giştî yanî nerazîbûnek heye. Nerazîbûnek heye ama Nerêxistin kiriye. Hevserokê Konserê Bira KCK Cemîl Bayik jî her di vê çarçoveyê de digot, digot li Başûrê Kurdistanê helwest heye lê di aliyê rêkxistinkirinê de lewazî heye. Ji bo vê yekê jî digot divê ciwan bi rola xwe rabin û bi Başûrê Kurdistanê de careke din ji rewşa metirsiya ku li ser Başûrê Kurdistanê ku derdikeve Helwestekê diyarker nîşan bidin an jî tenê bi gotina şermezarkirinê jî nabe. Erê cî hate. Niha ji bo mijarê we gelek tişt gotin. Ez naxwazim tiştekî li ser zêde bikim. Tenê du nuqte hene aliyê yanî ji helwe îtîfaqiyên ku hatine çêkirin tenê ewana hêdî hêdî dikevin pratîkê bi riya PDK'ê li ser erdê cihê ku Bi rêya îstixbaratê PDK'ê cî tê yanî nuqte tên zelalkirin û tê lêxistin. Her wiha yanî ew herêma ku Tirk dixwazin bigirin ew niha bi rêya PDK'ê û hikûmeta Iraqê ev herêmê hêdî hêdî dixwazin bigirin li kêleka wê yanî Valekirina gunda li wir heye. Yanî Newroz jî qal kir, ew gundên li wir tê valekirin ji xwe berê li Bakurê Kurdistanê jî hatibû kirin ev tişt. Niha li Rojava jî hewldanên wilo hene û li Başûr jî ev tişt tê kirin bi destê dewleta Tirk û PDK'ê lê li Meselen li Bakur dibe ku meselen wê demê dema ku 5000 4 5000 gund hatin valekirin Texîr demografî yanî guhertina demografîk tune bû ne wek niha bû. Niha meselen li Efrînê ewqas herêm hatin valakirin hinek ê ku ji Erdogan re dibêjin erê em em yanî wilo wilo nav bikin yanî alîgirên Erdogan li wir hatin cîkirin. Ew Ereb bin, Turkmen bin, Mexribî bin, Tûnisî bin, Çeçan bin, DAIŞî bin ne girîng e. Tenê şûna Kurda li wir were dagirtin. Niha heman tişt li Başûrê Kurdistanê jî metirsiya wilo heye. Niha ew gundên tên valekirin rojane Mersed Sûrî agahiya belav dike. Çavdêriya Çavdêriya mafê mirovan ya Sûrî. Eywa agahiya belav dike ku ewqas çete çûne wê derê. Aliyên din meselen YNK berê Qala DAIŞ'ê kiribû. Niha ez dibarim ji xwe di bernameyê de jî ev mijar heye. DAIŞ'î li wir tên bicîkirin. Îhtîmalê ku dema pêş van malbatê wan jî malbatê wan yan li Sûrî ne yan jî li Tirkî ne. Dema ku ewqa gund hatin valekirin, ewqas çete 1500 2000 çete li wir hatin bicîkirin. Her kesî eger sê kes pê re bê ev ev bû 10 15000 kes hatin li wê derê bicîkirin. Yanî di pratîkê de emeliyen wek dibêjin Demografiya wê herêmê tê guhertin. Belê ji xwe herî dawî cîhat her di vê çarçovê de bû. Beriya niha gelek dîmenên ku ya agahiyên têkildarî ku ev çeteyên DAIŞ'î li herêmên Amediyê têne berwarî bala têne bicihkirin ew hatibû parvekirin. Herî dawî rojnamevan Huner jî yê Başûrê Kurdistanê heta bi dîmenên xwe ev yek piştrast kirin ku çawa çeteyên ku li xaka Sûriyeyê li Efrîn li Serêkanê Girê Spî. birine û bi leşkerên dewleta Tirkiyeyê re li wan herêma dane bicihkirin. Lê di nûçeyê de jî dihat parvekirin dihat gotin ji ber tirsan xelkê herêmê nikarin bêjin lê rastiyek ku li wê herêmê tê zanîn ew e ev kesên ku hatine li vir hemû çete ne û ji xaka Sûriyê ji Rojavayê Kurdistanê kesên cihên ku hatine dagirkirin ev çete anîne li wir bicih kirine lê hemwextê vê yekê herî dawî dîmenê ku ajansa Rojnewsê parve kiribûn êdî ji herêma Amedî bide aliyekê êdî ev leşkerên dewleta Tirk û çeteyên wî yên DAIŞ'ê Di nava bajar de ne. li li herêma Barzan têne bicih kirin. Yanî êdî bi awayekê eşkere diyar e ku em bêjin hem PDK û hem jî dewleta Tirkiyê hêviya xwe ji gelê Kurd û Tirkiye qut kirine vê carê tenê her du aliyan pişta xwe daya van çetan ka wê çawa bikaribin bi riya van çeteyan desthilatdarî ya xwe li Başûrê Kurdistanê jî biparêzin. Lê niha ez dixwazim ser vê noqtê tiştekî bêjim. Yanî eger ev DAIŞî yan jî xeyrî DAIŞî li wê herêmê tên bicîkirin. Niha berjewendiyê Mala Berzanî yan jî PDK'ê heye. Xeteriya li ser gelê Başûr yanî di kîjan astê de ye? Gelê Başûr li ku derê ye? Yanî çima heta niha bêdengî heye meselen? Niha hikûmet her du hikûmet hem ya Bexdad û hem jî Mala Berzanî bi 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 Tirk bi Tirkiyê re bi dewleta dagirker re hevpeyman çêkirine pêk tînin. 40 kîlometre, 50 kîlometre, 100 kîlometre ev herêm dewleta Tirk dixwaze dagir bike û û dam yanî bike girêdayî Tirkiyê wek Lîwa Iskenderona Sûrî ku di salên sihî û çilî de yanî bir qut kirin. Dewlet eşkere dibêje yanî Tirk eşkere dibêje ez vê herêmê dixwazim ev mîsaqê milî ye ev Tirkan zanim çi ye Tirka mezin e eşkere dibêje. Lê û hikûmet Mala Berzanî û Bexdad pê re mutewa yanî hevkar in. Hevkarê dewleta Tirk in. Yanî hevpeyman îmze kirine. Gelo ew gel yanî gelê li wir wê çi bike yanî wê wê çawa bike? Dema pêş dema DAIŞî werin nava, Tirk werin nava, Hemzat û Emşat û nizanim kê vê li Efrînê dibin cem wana yanî ew gel heta niha wilo bêtes yanî helwest xuya nake nav gel de. Ne tenê gel jî aliyên siyasî yanî niha mesela weqala yenekê kir yenekê yanî her roj tayara diçe li yenekê li herêma Silêmaniyê lê dixê qet yenekê daxuyanî ez jî karim daxuyaniya bidim ez karim siba daxuyanîkî derxim. Yanî birêxistinkirina vî miletî lazim e. Ji aliyê hêzên siyasî ve aliyê milet bi xwe jî yanî. Miletê Başûr ew qasî bê bê çawa bêjim. Yanî ew qasî bê redfan bê. Yani aliyê madî û kara û tişta vedane girêdayî dî li derdora wî çi diqewimê çi naqewimê qet nexema wî ye yanî. Yanî meselê ratib û erebe nizanim çi ew qasî bê. Yani dalê aborê de ew qas bi aborê ve dane girêdan êdî rastiya jiyana wan metirsiya paşerojê. Meselen berxwedaniyê de aliyê kurdwariyê de tu helwestekî wa tune bî. Niha asta miletê Başûr gihandine wê astê êdî ji nû ve birêxistinkirin yanî ji nû ve birêxistinkirin ji wan Li gor min ciha te te xalek balkêş yanî te bal kişand ser mijarekî girîng e bi rastî. Niha ev yek erê bi destî PDK'ê tê kirin PDK'ê dide kirin lê Ev yek ji polîtîka sereke ya dewleta Tirkiyeyê ye dixwaze mesela bêjin li Başûrê Kurdistanê ji salên notî, ji salên 1900 heta sala 2003 her tim şerekî azadiyê hebû. Li Başûrê Kurdistanê dihate meşandin. Lê di dawiya dawiyê di dema ku em bêjin herêmeke federal ya Başûrê Kurdistanê hate avakirin de êdî ji bo ku bi tevayiya gelê Kurd bide naskirin ku temaşe bikin û bi cîhanê jî bide naskirin. Temaşe bikin nikarin xwe birêve bibin, divê em wan birêve bibin. Bi vî awayî polîtîkayekê dide meşandin êdî Kurdan ji rêveberên xwe bide bide bêzarkirin. Ha PDK jî vê xizmeta vê yekê dike û gelê Kurd yê Başûrê Kurdistanê her ku diçe bi vê polîtîkaya xwe û bi kiryarên xwe yên ku dide meşandin li gorî min dide bêhêvîkirin û bi vê awayî jî rewşa ku derdikeve ew e. Serdar niha rastiya ku li Başûrê Kurdistanê ev e. Mirov her dibêje ya bêhelwestiya heye. Niha li Başûrê Kurdistanê bêguman her tiştê ku li Bakurê Kurdistanê bi siyaseta ku akp û MHP dimeşîne li Başûrê Kurdistanê jî tê meşandin. Niha her kesekî ku dengê xwe li hemberî desthilatê radiket zîndanî de ye. Êdî li Başûrê Kurdistanê zîndan tijî bûne. Qawîşên ku gerekî mîna ku deh kes tê de bin, niha 25 sih kes tê de ne, 40 kes tê de ne. Yanî ji ber rewşa ku hey ev ne çeteyên DAIŞ'ê têne girtin. Heman demê ev hêzên ku yanî gelê ku li hemberî vê desthilatê radibin dibêj yanî wan rexne dikin tu ji dest berde êdî li hemberî wan re bi xwepêşandanê. Hema rexneyek jî çêke ser medya civakî yan jî di nava nûçeyekê xwe de wan rexne bike roja paştirê di girtîgehê de ye. Ev li Başûrê Kurdistanê bi awayekî şênber bi vî awayê. Lê tişta gel dixîne ev e. Wê Rêxistinek rabe, saziyek rabe, tevgera azadî rabe yan jî yeneke hinek daxuyanî bide û jî serkirdeyê wan e wê daxuyanî bide. Lê meşên girseyê heya niha ji Başûrê Kurdistanê derneketine. Mînak Hewlêr, nîvê Hewlêrê çûye. Me hemûya Hewlêr dîtiye, em rewşa wê yekê dizanine. Hewlêr tiştekî bi navê Hewlêr di destê Başûrê Kurdistanê de maye nîne. 70% şîrketên Bakurê Kurdistanê û yê Tirkiyê ne. Yan jî şîrketên ji derve de hatine li wê derê çêkirine. Yanî em bibêjin Hewlêra nû hatiye çêkirin, Hewlêra nû tiştekî bi navê Başûrê Kurdistanê tê de nîne. Ev hemû şîrketên ji derve ne. Heta Newroz bibore her têkildarî wê yekê gotineke ez dixwazim bi bîr bînim te ew Carekê ciwanekî ê perwerde xwendevanekî yê Başûrê Kurdistanê ba weke eşkere vê yekê tîne ziman. Bêya bê ewqas şirket û sazî û rêxistinên ji derve hatine vir, bê wane hatine divê ez fêrî zimanê wan bim. Bê hazikê li gorî qanûnan ev kesên ku hatine vir divê ew zimanê min bizanibin. Ji bo ku li vir in. Ema li Başûrê Kurdistanê taybetmendiyekê bi vî awayî derketiye. Kesek ji bo ku li wê derê xebat jî bike divê bi zimanê tirkî bizanibe, divê bi zimanê îngilîzî bizanibe, divê bi zimanê erebî bizanibe. Yanî rewşeke bi vî awayeke ku kesek ku ji derve diçe wir Em bijîn ya canan ji bo Dubai wana tê gotin erê welat di nava xaka Rojhilata Navîn de di nava weke welatekî Ereb tê dîtin li tira enî şeklê wan urf û adeta wan ku Ereban xuya nake. Her Başûrê Kurdistanê jî bi vî awayî lê tê. Niha ji bo vê ye Serdar niha çima dibêje birçî bike û bi xwe ve girê bide. Li heman demê polîtîka Başûrê Kurdistanê jî ev e. Çima li hemberî çeteyên DAIŞ'ê jî ranabine? Çima li hemberî pêşmergê roj ranabine? Ku tevî ku dizanine gundê wana talan dibe, tevî ku dizanine ku tiştekî bi navê yanî girêdayî wana namîne, pêşeroja xwe êdî li Başûrê Kurdistanê de namîne. Ji ber ku dagirkerî êdî ser wana tê ferzkirin. Lê ser de niha li Başûrê Kurdistanê çima yeneke ez vê bibêjim Yeneke ragihand ku ev qas çeteyên DAIŞ'ê derbasî vê derê bûne. Lê çima vê yekê kirin heta êdî de çi bêje êş gihişte wan e. Gotin xeterî ser xwe dîtin piştre ev ragihand. Ê belê eger ku dîmenê wan her tiştê wan destê we de hene çima ev naragihînin? Eger ev şênberî eger ne hevalê me rojnamevan huner eşkere kiribaya. Dîmenê şênber dema ku bi tangên Tirka bi tangên PDK'ê bi cilê PDK'ê Di nava xaka Başûrê Kurdistanê re derbas dibine. Yanî carna mirov dibêje mirov ewqasî dikare ji ji dijminê xwe re bêje kerem ke were li pey min li ser min siwar bibe û derbas bibe û min tune bihesibîne. Yanî niha çi xeterî yanî mirov çawa dizane li ser Akrê, li ser Dihûkê, li ser Silêmaniyê, li ser Mexmûrê, li ser Şengalê carekî dîtirê rêxistinbûyîna çeteyên DAIŞ'ê neyê çêkirin û êrîşekî wekî di sala 2014 neyê kirin. Ev xeterî bi awayekî eşkere li ber çû ye. Eger ne tevgera azadiya Kurdistanê be li Başûrê Kurdistanê, ma maqûl e ku Başûrê Kurdistanê jî du roja xwe li ser linga bigire. Me sala 2014 dî çawa êrîşê çeteyên DAIŞ'ê êrîşê Hewlêrê kir hemû jê baz dan. Mesûd Barzanî bi xwe çû li wargeha Mexmûrê sipasiya gelê wargeha Mexmûrê kir ji ber ku cih warê xwe bernedane. Ji ber ku berxwedan kirine. Îro em dibînine ku çeteyên yanî PDK Sereke de jî em bibêjin serkirdeyên wana yê PDK Mesrûr Barzanî wana perwerde dike, rêxistin dike, diçe pêşwaziya wana, wana bi cih dike û hemû ji welatiyekê re derbaskirina haciza bûye wekî îşkenceyekê lê ji wan re xeta kesk hatiye vekirin, êdî seyareyê wana bîle nayê kontrolkirin. Di bin navê formalîte jî îşte me çend çeteyên DAIŞ'ê girtine. Ê wê demê yên ku tu digirî, tu çima nav xwe de xweyî dikî? Tenê tu çi dibêji çavbûyaxkirinê bidî çêkirin. Ev rewşekê metirsîdar e li Başûrê Kurdistanê Serdar. Bêguman mirov nikare vê yekê tenê ji Başûrê Kurdistanê ve tenê PDK û Tirkiye wana bigire dest. Ev ji aliyê hêzên NATO'yê ve jî têne karanîn. Bi awayekî polîtîkayekî taybet li ser Başûrê Kurdistanê heye. Em di dema referandûmê de jî 2017 de jî me dît. Heman demê di rewşa roja îro de jî em dibînin. Hêzên NATO'yê çawa siyaseta xwe sala 2030 li ser Îraqê de ferz kirin ku Îraqê ji serweriya wî na ji aramiya wî na têk bibe niha li Başûrê Kurdistanê xeteriyek bi vî awayî heye. Niha eger ku heta niha jî bêdengiya li Başûrê Kurdistanê hebe ji ber ku berjewendiyê mala Barzanî tê de hene, yê PDK tê de hene. Ango şîrketên xwe çawa karin bidin meşandin. Cara dîtirê jî me behsa tiştên petrolê wana kiribûn. Metirsiya herî mezin ew e ku niha eger ku em bijîn malbata Barzanî û bi taybetî PDK berjewendiyên rojane li ser berjewendiyên paşerojê re bigire, ev yek di nava demên bê de wê ji bo gelê Kurd bi awayekî giştî bibe cihê metirsiyê, wê bibe cihê windakirinê û ji ber wê yekê em dibêjin niha xeteriyeke ji ya her demê bêtir li ser xaka Başûrê Kurdistanê heye. Sedema vê yekê sereke çi ye? Ji ber ku berjewendiyên niha yên ku tenê ji bo ku PDK li ser desthilatdariyê bimîne, ji bo ku hebûna xwe bide parastin, tişta ku çavê xwe ji bo dewleta Tirkiyeyê digire yan jî daxwazên wan bê ku. Nîqaşê bê ku bazarekê bike qebûlkirina wê yekê dide xuyakirin ku ev yek di nava dema pêş de wê çiqasî derbeke giran ji bo gelê Kurd be. Hemwextî vê yekê me qala wê kir niha li Başûrê Kurdistanê me got ya beriya niha êriş bi awayeke illa ku tometbariyek dihate kirin lê di nava her du êrişên dawiyê de jî derket holê hem bavek û du zarokên xwe hem jî bavek û kurê xwe û şofêrekî ajokarekî ku erebeyê şehîd bûn ev peyameke cuda dide xuyakirin. Li Başûrê Kurdistanê heta ku PDK desthilatdariya wê misoger nebe, ew ê rewşeke aram ango rewşeke ku bi navê weke şeklê kirasê aramî lê hatiye kirin de wê neyê xuyakirin. Ji ber ku li pêşiya me li Başûrê Kurdistanê hilbijartina parlamentoyê ye ku ev çar caran ev hilbijartin her tim ji aliyê PDK'ê ve tê taloqkirin. PDK naxwaze hilbijartin pêk were. Ji ber ku rewş û hêrsa xelkê Başûrê Kurdistanê her çiqasî me got danakeve xwepêşandanan girseyî bertek derneketiye lê di hindir de her kes li hemberî vê rewşê nerazî ye. Nerazîbûnek heye. Ê PDK zane ev yek wê di sindoqan de derbikeve pêş. Ji bo ku li gorî min aloziyeke bi vî awayî derbikeve bêje ha rewş ji bo pêkanîna hilbijartineke parlamentoya Başûrê Kurdistanê ne musaîd e, ne guncaw e. Tişta ku dike li gorî min ha wê rê bide dewleta Tirkiyeyê hîn zêdetir komkujiyan bike, hîn zêdetir êrişan bike û di nava atmosfereke bi vî awayî de bikaribe xwe ji van binketinên ku li Başûrê Kurdistanê jî xelas bike. Ji bo çi PDK ji Başûrê Kurdistanê di Başûrê Kurdistanê de bi awayeke rast û dirust ji bo pêkanîna xizmeta gelê Kurd karkirinê re neamade ye. Çima ne amade ye? Her tim berî bibore Newroz. Her tim beriya niha tê ew sîstemeke piştî ku Başûrê Kurdistanê hate damezrandin û bêde sîstemeke Nêçîrvan Barzanî digot 50-50, 50-50 ji aliyê yenekê ji aliyê PDK û yenekê ve dihate birêvebirin. Lê piştî ku bi taybet bi nexweşbûna asta tenduristiya Mam Celal Talebanî dema ku êdî giran bû yeneke de lewazbûn çêbû. Lewazbûna ku çêbû PDK ji bo berjewendiyê xwe bi kar anî. Vê carê ew fiftî-fiftî bide aliyekê desthilatdariya Başûrê Kurdistanê giştî gir destê xwe. Ê dema ku desthilatdarî gir destê xwe weke me gotiya niha gelek tiştên ku ger di aliyê qanûnî de werin lêpirsînkirin wê gelek berpirsên PDK'ê ji hepsan dernekevin. Mesela dibêjin dahatûya Başûrê Kurdistanê tenê ya pira Brahîm Xelîl li ku derê kes nizane. Ew bîrên petrolê yên Başûrê Kurdistanê gelek hene ku didin karkirin û bi awayeke qaçaxî û dizî difiroşin. Ev perî wan li ku derê ye kes nizane. Yanî ger bi awayeke demokratî kesek yanî em li Başûrê Kurdistanê lêkolînek lêpirsînek derbarî vê yekê de çi bibe PDK ji bin re nabe. Na PDK ku ji vê yekê re ne amade ye ji bo ku tenê xwe li ser desthilatdariyê bigire wekû AKP çi dike? Rojekê tê hinekan xwendevanan terorîst îlan dike, rojekê tê em bijîn siyasetmedaran, rojekê tê karmendan wisa lê dike, rojek yanî êdî her kesek ku li hemberî wê bertekê nîşan dide ji bo xwe dixe kategoriya terorîstî, dixe kategoriya kesên ku hewl didin welatê me xera bikin û bi vê awayî polîtîkaya xwe dide meşandin. Bibore Newroz te xwe kirî. Belê Serdar niha tiştekê mirov gotina Serokê YNK'ê Bafil Talebanî hebû. Çi gote? Got eger ku ne bi YNK'ê be wê ne Mesrûr Barzanî ne bibe parlamenter êdî nikare bibe waliyek jî. Ne ku bibe serokwezîr gew nikare bibe rêveberek. Erê nikare yanî aslında mirov dikare vê jî bibêje di piştî Mam Celal şûn de YNK di rêjeya herî bilind de ku bikare vê demê xwe rêxistin kiriye. Hem hem helwesta wana jî yanî behsa milet wana dikin lê helwestê wana hem li hemberî dagirkeriyê hem jî li hemberî dîtirê Mirov helwesta YNK'ê jî dikare bi awayeke erênî bibîne. Lê kêmaniyên ku heyî rêxistinkirina gel li hemberî dagirkeriyê gelekî kêm e. Yanî di asta kesan de dimîne. Serdar niha bi awayekê. Lê Newroz niha ferqa wan ew e ku misem jin ya Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistan yek ji taybetmendiya xwe ya sereke em dijîn ji bo yekîtiya gelê Kurd e. Yekîtiya netewî ya gelê Kurd e. Navê xwe ew e. Neçar e ku di vê çarçoveyê de hinekî xebatan bide meşandin. Mesela niha me gotiye bi xeleka derbasbûyî de. Partî Demokratî Kurdistan belkî yekemîn partiya ku di dîroka gelê Kurd de partiyekê din yê Kurd weke dagirker li ser xaka Kurdistanê bi nav kiriye. Yanî ev hemû bûye dibêje bi malê PDK û ev di dîroka PDK de were nivîsandin jî. Yanî PDK yekem partiya ku di dîroka gelê Kurd de partiyeke din li ser xaka Kurdistanê partiyeke Kurd rêxistineke Kurd weke dagirker bi nav dike. Belê Serdar bi rastî eger ku mirov hinekî vê rastiyê bide ber çavan mirov vê xeteriyê jî dikare bibîne. Niha li Başûrê Kurdistanê tiştekî bi vî awayî heye. Gelo ezmûnên ku niha em ji Bakur Rojhilatê Sûriyê bigirin çi ne û heman demê em rastiya ku ji Başûrê Kurdistanê bigirine çi ne? Du yanî Kurd Çawa ku nûnertî pêşengî ji xetekê. xeta sêyemîn re dike. Ango ber bi netewa demokratîk ve diçine. Ji ber em bawer dikin em ê vê jî şîrove bikin wextê me jî kêm maye. Du salvegera dehemîn a damezrandina Rêveberiyê Xweseriya Demokratîk bû. Bi vê yekê jî ez dixwazim hem serkeftinên ku di nava şoreşê de taybet jî serkeftinên jinan vê yekê bi nav bikime. Eger ku îro hemû gel, hemû pêkhateyên herêmê. Şeş salên ji rêveberiyên têr û tejî derbas bûn. Belê. Eger ku em bibêjin ev sîstema ku niha her kes xwe di bin wîna de di parastinekê de dibînin, di nava ewlehiyê de dibînin e û li xetekê dîtirê jî li başûrê Kurdistanê jî her kes xwe di metirsiyê de bibîne. Ango alternatîf û paradîgmaya Rêber Apo mirov çiqasî bi awayekê şênber dikare bibêje rêya çareseriyê li di nava xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê de di bin sîwana Rêveberiya Xweser de mirov dikare pir awayekê eşkere bibîne. Ango dîsa sîstema rast, rêya rast, Xeta sereke xeta sêyemîn çawa ku gelan ber bi azadiyê ve dibe, ber bi koletiyê ve nabe, ber bi dagirkeriyê ve nabe, ber bi tunekirinê ve nabe. Ev carekî dîtirê derkete holê. Li gel wîna jî bi rastî niha eger ku em behsa rêveberiya xweser jî bikine, ji roja damezrandinê heta niha êrîş li ser kêm nebûne. Ji her alî ve. Em behsa Başûrê Kurdistanê dikin em bêjin PDK bela ye. Em li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî ENKS bela ye. Yanî belayên serê Kurdan her dem ji aliyê dîsa Kurdên xayîn ve têne kirin. Lê rewşa heyê jî tevî dûrpêçê, tevî ambargoyên heyê, tevî êrîşên li ser herêmê, tevî ku ji êrîşên Cebhet El Nusra, DAIŞ, dewleta Tirk a dagirker heta roja îro jî karîne statuya xwe bi awayekê eşkere bidin rûşkandin. Li gel wîna jî tevî hemû êrîşan jî hem sîstema xwe di hemû beşan de Em qiyas bikine li Başûrê Kurdistanê sîstema perwerdê bûye sîstemekî yê dagirkeriyê, li Bakur Rojhilatê Sûriyê sîstema perwerdê bû sîstema gelan. Her kes dikare bi zimanê xwe, her kes dikare bi sîstema xwe ya netewa demokratîk li ser paradîgma Rêber Apo çawa xwe perwerde bikine. Di vîna de jî a herî sereke ku hêliş de li Bakur Rojhilatê Sûriyê ev rêveberiya xweser ji hemû pirsgirêkan re çareseriyê dane. Bêguman ji fikrê hevseng ango bibêje ji sîstema hevserokatiyê bigire ya jin û mêr ku bi fikrekê hevparçewa têkoşînekê xurt didine meşandin, mirov dikare vê yekê bi awayekê şênber bibîne. Bêguman ev aloziyên ku li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê jî tê meşandin mirov nikare ji êrîşên li ser xaka Başûrê Kurdistanê û heman demê êrîşên PDK'ê ku di aliyê siyasî aliyên cuda cuda de ku dixwazine vê aramiyê têk bibin, mirov bi awayekî pir şênber dikare bibîne. Yanî bi hev ve girêdayî ne. Bêguman em Kurd yanî em behsa Kurdistanê dikin, em çar aliyê Kurdistanê behsê dikin lê heman demê xeteriya ku li ser aliyekê xeteriya li ser aliyê dîtirê ye jî. Ji ber Kurd yek in, heman demê gelên ku ji wan bandor dibin jî Heman demê yên cîran in. Çawa ku em dibêjine êrî Kurd eger ku di vê xakê de bin hemû pêkhateyê dîtirê jî di vê xakê de hene. Êrîşên li ser Kurdan êrîşên li ser hemû gelan e. Ji bo hîna destkeftiyekê vê xakê jî destkeftiyên hemû gelan e. Heman demê dewlemendiyê vê gelan e jî. Mirov em baweyeke ser de te behsa dibistana kir ya her kes mecbûr e fêrî zimanekê dîtirê bibe li Başûrê Kurdistanê. Lê li vê derê jî Mirovek bibêje di yekê Îlûnê de dibistan hatin vekirin. Yanî nêzîkî 500 hezar hema bêje xwendekar çawa dest bi dibistanê kirin ji hemû beşan. Peymangehên taybet hatin vekirin, zanîngeh hatin vekirin. Çawa ku bi zimanê xwe dibînin. Yek ji zimanê xwe dest dide, yek ji zimanê xwe dewlemend dike. Ev jî rastiyek e ku eger ku tu pişta xwe bidî hêza xwe, tu pişta xwe bidî gelê xwe, tu pişta xwe bidî rêxistinbûyîna xwe, sîstema xwe parastinê, sîstema xwe avakirinê mirov vê yekê rehetî dikare bibêje. Mînaka sereke ya li hemberê hemû dagirkeriya sekinî dîsa xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê gelên ku li ser jiyana xwe didin dûmandine. Ango çawa ku sîstema hevbeş a ku bi xwe bi keyfxweşiyên xwe jî, bi êşên xwe jî, bi li hemberî dagirkerî hevgirtina xwe jî ev sîstema ku gel pê rabûye ev e. Mirovê yekê wekî gavekê serkeftî dikare bibîne. Bêguman wekî rojnamevanên li herêmê jî vê yekê bi awayekî eşkere dikarin bibînin çawa xebatekê xurt didine meşandin. Lê ev rastî jî heye Serdar. Aloziya ku li Sûriyê de tê meşandin ne tenê em bibêjin bandor li Şamê dike. Heman demê alozî û êrîşên li ser tevahiya Sûriyê, êrîşên li ser xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê jî çawa ku em bibêjine. Tevahiya Sûriyê ji sê beşan pêk were. Ji xwe qadek ku niha di bin dagirkeriya dewleta Tirk a dagirker de em bibêjin qadek jî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê jî qadek jî ji herêmên ku di bin nûnertiya hikûmeta Şamê de ne jî sê parçeyên ku heyî. Lê di nava eger mirov giştî de jî binêre parçeyên ku herî di niha di nava aramiyê de tevî hemû êrîşan jî yê ku dikare sîstema xwe ya parastinê bide çêkirin, sîstema xwe ya Avakirinê bide çêkirin dîsa ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Belê tevî hemû êrişan, tevî girtina hemû dergehê sînoran, tevî ku hemû ambargoya ku heye jî lê careke din ev rêveberiya xweser di sala şeşan de jî da nîşandan ku çawa dikare bi polîtîkayên xwe yên pevjiyana azad ya hemû gelên li herêmê Pêkhateyên li herêmê re dikare ne tenê ji bo em bijîn ji bo Sûrî, ji bo hem Iraqê, ji bo hem jî em bijîn Tirkiye, ji bo Îranê, ji bo welatên li Rojhilata Navîn çawa dikare şêwazê herî jiyana rast bi hev ve bide diyarkirin jî hebû. Lê metirsiyeke herî mezin jî nû di nava axaftinên xwe de jî te qala wê yekê kir. Niha dema ku em dibêjin ya Rêveberiya Xweser a Başûrê Kurdistanê DAIŞ dibe ku niha her tim polîtîkeke bi vî awayî heye de NATO dema civînên xwe çê dike di asta xwe ya yekemîn de metirsiya xwe ji bo xwe her tim destnîşan dike. Salekê Rûsya ye, salekê Çîn e bi vî awayî tê dem tê guhertin ye. Li gorî min hem ji bo Başûrê Kurdistanê hem ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo Rojavayê Kurdistanê niha metirsiya herî sereke ji DAIŞ'ê zêdetir niha ew Polîtîkayên ku bi taybet yên dijber yên ku ji aliyê hinek kesên ku qaşo di bin navê kurdîtiyê de didin meşandin û bi vê awayî herêmê dixin nava metirsiyan de ye. Me me qal kir, me qala êrişan kir. Me got dewleta Tirkiyeyê eger ku îstixbaratê li ser rûyê erdê negire ew êrişên bi vî awayî pêk nayîne. Li Qamişlo êrişên ku pêk anîn em jî li Başûrê Kurdistanê êrişên bi vî awayî pêk anîn. Çawa ku wek te anî ziman ku ew erebeyên Mîta yên îstixbaratê yên PDK'ê li peyên ku kengî wê lê bixe ji bo dîmenan bikişin di medya xwe ya çapemeniyê de jê servîsa wê yekê bikin. Ev yek dide xuyakirin. Niha ev tişta ku li ser erdê tê kirin ji dijminê ku li pêşiya te xetertir e. Yanî ji ber ku tu niha em bijin li Bakur Rojhilatê Sûriyê dema ku dibe mijara dewleta Tirkiyê, polîtîkaya dewleta Tirkiyê dê ji aliyê her kesê ve tê naskirin. Lê dema di hundirî te de hinek kesin ku ji bo hilweşandina te, ji bo xizmeta dewleta Tirkiyê kar dike, Ev yek rewşê hîna jî kembaxtir dike. Ji xwe her di vê çarçoveyê de te qala ene kesekê kir ya ew bernameyekê me yê taybet jî têkildarî vê yekê niha amadekariyên wê yekê tên kirin çawa ew kesên ku li xwe mikur tên qala wê yekê dikin çawa ku bi hevkariya ene kesê bi riya ene kesê ji bo dewleta Tirkiyê agahiyan kom dikin û bi vî awayî jî hewl didin ku xaka Bakur Rojhilatê Sûrî pêşengên herêmê bikin armanc û bi vê awayê jî ji holê rakin heta bêhêvîbûna ku li Başûrê Kurdistanê dayîn avakirin, vê carê di heman çarçoveyê de ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê jî bidin avakirin. Cihad ê tiştek gotiban? Ji bo vê mijarê ez dixwazim tiştekî bêjim ji xwe wext jî nemaye. Derbarê yanî şeş salên avakirina Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê de ji xwe we dîsa gelek tişt gotine yani tiştek ku ser zêde bikim tune ye mero li aliyê berhemên vê rêveberiyê binere yanî di rewşekî ku Sûrî tê re derbas dibe taybet Bakur Rojhilatê Sûriyê di bin hemû êrîşa de ji alîkî ve dewleta Tirk ji alîkî ve DAIŞ ji alîkî ve ambargoya ku PDK û rejîma Sûriyê û û aliyên din li ser herêmê ferz dikin di rewşekî wilo de rêveberiya xweser yanî di van şeş sala de heta astekî baş Yanî em bijin aliyê xizmetguzarî, aliyê xedemata yê milet pêk anî her çiqas ne di asta tê xwestin de jî karîbû baştir jî bike ama yanî heta astekê hat kirin. Di aliyê siyasî de mesela em bijin di rêveberiyê xweser dinerê niha nimûneya yekemîn a çareserkirina pirsgirêka Sûriyê dema tu lê binerê rêveberiya xweser e. Derveyî wê çare tune. Dixwestin gelek Sîstema li ser Sûriyê ferz bikin ama bi ser neketin. Niha îdî Sûrî herêmên din ê Sûrî berê xwe didin sîstema rêveberiya xweser dixwazin nas bikin, dixwazin ku li cem wa pêk bînin. Her çiqas dibe ku ne bi eynî reng be, ne bi eynî tişt be ama sîstema nenavendîbûnê dixwazin li wa herêma çê bikin. Êrîşên ku tên ser herêmê meselen qala enekesê wana dike yanî vana Ez bawer yani ne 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 negihiştine asta ku bibin kelem, bibin bandor. Ji ber îdî gel gel biryara xwe daye, gel bi rêveberiya xwe re ev kesên ku ji xwe wek te jî got hevalê me Alan jî bernamekî ser wana çêkirê wê were weşandin. Rûyên tarî. Yanî ne negihiştine asta ku karibin bibin kelem di pêşiya rêveberiya xwe ser de yan jî asteng bikin. Rêveberiya Xweser her sal bi sal pêş dikeve, sal bi sal gava davêje hinek tecrûbeyên xwe dibîne, diguhere. Her hewl dide ku bibe nimûneya yan jî mînaka herî rast û durist hem ji bo herêmê hem ji bo yanî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê hem jî ji bo Sûriyê di li kêleka vana hemû berxwedanî jî heye. Yani mesela meqala Başûr kir berxwedaniya mesela yani ew berxwedanî ji aliyê gel ve Negihaye asta ku wek Bakur Rojhilatê Sûriyê meselen. Gelê vir rojane dibin bomba niha hinek herêmên gundên herêmê çê dibin xanî xwe de nefeq çê xendeq çêkirin nefeq çêkirin dibin xaniya de. Dema teyare derdikeve xwe xwe dixin bin xaniyê xwe de. Dema teyare radibe derdikevin karê xwe yani ev erê ev jî şeklek ji şeklê berxwedanê ye. Îdî taybet li herêmên sînor li herêmên gunda ev ev Nimûne êdî êdî pêş dikeve. Ev jî diyar dike ku îradeya berxwedanê a li gel a li kêleka Qesedê û YPG û YPJ ku ev herêm karîn biparêzin heta niha jî li hember derveyî dagirkeriyê şaneyê DAIŞ'ê meselen li herêmê hene li hember wana jî berxwedanî tê kirin li hember êrîşên ji derve yê rejîma Sûriyê û Wextê me jî nema. Rejîma Sûriyê û alîgirên wê jî dema dixwazin êrîşî dêrê bikin li wir jî berxwedanî tê kirin. Yanî merov qala berxwedaniyê bike Bakur û Rojhilatê Sûriyê wek mînak e. Mesela Başûr dikare ji xwe li vir wek mînak bigire yanî. Belê. Erê di gelek aliyên xwe yên hinekê ferq û cudahî jî heye mirov dikare wan jî hinekê wisa qal bike lê ji ber ku dema me jî kêm maye Newroz dawî tiştek bêje. Serdar niha ya ku projê ser dixîne çi ye? Hevgirtina gelan e. Berxwedana gela ye. Di her êrîşekê de tu dibînî gel bê ku hinek gazî we bikin, bê ku biryarek ji rêveberiyê were, gel dadikevin qada. Gel êrîşê yekser li ser xwe dibîne. Êrîşa ku li ser kesekê, li ser zarokekê, li ser jinekê heman demê wê êrîşê li ser xwe dibîne, xeteriyê li ser xwe dibîne. Ji bo wîna li bendewariyê namîne. Em dibînin rojane, rojane gel di nava çalakiyan de ne. Kanton bi, bajar bin, gund bin, hel giştî bin. Gel helwesta xwe didin raberkirin. Tişta ku başûr tê de kêm dimîne ev e. Erê, ji ber ku. Li aliyekê cenaze tê oxirkirin, hem wextê cenaze tê oxirkirin li aliyeke din êriş çêdibe, tu temaşe dikî ji her her du herêman bêtir agahê kesê jê tune ye yan jî em bijîn kesek ji xwe re nake derd. Ger ku ev her du bûyer çêbû divê nava Silêmaniyê tejî însan biban. Belê. Daketiban qadan, li Hewlêr divê bi vî awayî ban. Serdar ev yanî bêguman yanî ev ji ruhê berxwedanê Gelê gelê Başûrê Kurdistanê ne gelekî nezan e. Ne gelekî pasîf e. Gelekî ku bi raperîna heta roja îro hatiye. Li gel wîna jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî em dikarin vê yekê bi awayekî şênber bibînin. Berxwedana gel yê ku her demê bi şerê gelê şoreşgerî em dibêjin ya wê ev rihê berxwedanê her pêş bixînin û heta niha jî pêş ketiye. Belê. Newroz Demhat û hevalê me Cîhat Roj me Mêvanê me yên îro bûn ango hevalê me yên vê hefteyê careke din em bi hev re bûn me hewl da em mijarên bi taybet hem li Başûrê Kurdistanê hem jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hev re binirxînin nirxandinê me gelek nirxandinên ku em bikin hebûn lê dema me jî hevalê me dibêjin kêm mane ji ber wê yekê careke din ez spasiya we her duyan dikim bînerên hêja di nava hefteyê de me got mijarên sereke yên ku weke rojev derketibûn pêş bi taybet êrişên li ser Başûrê Kurdistanê û Li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê weke mijar û bûyerên sereke yên bûyîn rojev derketibûn pêş hebû li kêleka vê yekê. Helwesta gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li hemberî wê yekê jî bi taybet li Başûrê Kurdistanê li dijî van êrişan çima dengekî wisa xurt nayê kirin? Sedema vê yekê çi ye? Me hewl da em careke din li gorî nêrîn û li gorî temaşekirina xwe jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Em îro jî digihêjin Dawiya xelekeke din ji bernameya Rojava Ronahî û heta careke din werin pêşiya we, bimînin di nava xêr û xweşiyê de, her şad û bextewar bin.